Belê guhdarê me çalakiya yekemîn bi me re werêxistina rok bi alîkariya Nivîsgeha Jin û Ciwanan ya Partiya Yekîtî civatek ya zaroka li dar xistin hin diyarî belav kirin zarok nare ji bo amagahiya bêtir em nas bikin anakê derga telîfonê di bi me re ye Mamoste Mihemed Hesen endamê Nivîsgeha Jin û Ciwanan ya Partiya Yekîtî. Belê siba te bi xêr mamoste. Siba we bi xêr, em spasiya we dikin ku ev derfet da me. Belê mamoste Mihemed, em dixwazin li ser wê civata ku li dar xistibûn ji me re biaxive ku hûn û rêxistina rok we ew zarok hejmara we zaroka çi qeyse bû yên we dan hev ji taxê bûn ya ji wek bê taybet zarên penabera bûn yan çi bûn ew zarokê hazir bûn bi we re her wiha em dixwazin agahiya bêtir nas bikin. Em wek Nivîsgeha Jin û Ciwanên Partiya Yekîtî Kurd li Sûrî em tensîqê bi Nezama Rok re a Xeyrî re. Belê. Me hinek diyarî me bela kirin zaroka, zarok nêzîkî 70 zarokî bûn, tevaya Qamişlo bûn, feqîrê Qamişlo bûn. Cara em tim bi neşatata re dibin, tim me carê ê penabera bûn, çikê vê carê me got bera ji miletê me re bi. Gelek taxa bûn, ji taxa Hilêliyê, taxa aliyê Mehedê bûn. Cîranê dora ê taxa dora nivîsgehê wa bûn, ji aliyê Ndird jî aliyê şerqî wa bûn. Ev me ringek yanî me xwest em kêfekê têxin dilê va zaroka di ku piştî ji ber ku ev rengê va şoreşa ku piştî çêbûyî zarok ketine cih wekî ji nexweşiyê dê ji helak nefsî bi war çêbûye. Piştî wilo me xwest em kêfekê têxin dilê wa di bi ra wilo yanî ke madî yanî ne menewî bûn bes wilo ke ke me dixwest menewiyatê wa bilind bikin ve diyarîn da wan a bigekî kêfxweş bûn û mamostakê dijî hat bi diriya Munezema Rog re wek celsak nefsî ji war çêkir bi war rûnişt bi war şitaxilî ji war got yanî got xwe nexin va cewade û hejo bê hûn zarok in kêf bin. Ev tiştê me çêbû. Belê we çawa ew diyarî belav kir li zaroka? Xwedê me de me dewa wa kir hatin cem me nivîsge ofîsa Partiya Yekîtî. Me wek rengekî bi deng ji ber ku piştî rewşa Qamişlo û teqînê çêdibin me nexwest ku wilo di dema dawî jî mamoste Îsmaîl Hemê çû rehmetiyê me nexwest wilo bi rengekî piştî bêdeng bû bes kiştiyê wê na ku piştî kêf têkevt lê zaroka de wilo bêdeng bû piştî min ji Em cem hûn partiya nivîsgehê me perwa bela kir. Belê mamoste Mihemed Hesen gotinik te di riya îzahê vî de? Gotina min di riya îzahê re em ji we em spasiya bi navê nivîsgeha jin û ciwan em spasiya we dikin îzahê dikin û em em tim em karin yanî kengî bi dest me ket em ê bi haj me bê em ê vaza çi bi dest me ket em ê em ê ji milet re bikin ji aliyê meselen bi ra Çika madî tune bi em ê menewiyatê wan bilind bikin, em karin carê em derdikevin mese em dirin dermanek hebe tiştek hebe kesek alîkarîk jê lazim e em karin em spasiya we dikin. Belê spas mamoste Mihemed Hesen me re û di riya telîfonê de endamê nivîsgeha jin û ciwanên yê Partiya Yekîtî li ser ev rûniştina û ya civata zarokay Ji me re daxuyanî kirin ku ta heftê zarokî dabûn hev diyarî li wav bela kirin di nivîsgeha xwe de ew zarok yên taxên cuda bûn ji bajarê Qamişlo bi alîkariya rêxistina Rok ya Xeyrî.